Sozek dabû min te gotibû dê te jî ke me di filmî de baş e çi lê hat? Yan jî te ew soze ji bîr kirîne te çi rol bû min nedîtîne. Hêvî dikem tu xeletê negehî manê tu dizanî em jî dê bi kêr ekteriyê heyîn em jî dê di baş bîn di her şolek hevîtin. Bo nimûne derhêner. Ema berê xwe bide ser û sîmayê min. Diristiyê ekter e, bes berê xwe bidê. Her tiştê te divêtin ez çêm bo te bikem. Eger te divêtin ez ê nûke bo te tiştekî kem. Bo nimûne ka berê xwe bidê ez ê nûke. Osman. Ka saniyekê. Ka berê xwe bide min. Bo nimûne bêje min. Bo nimûne. Osman. Êdî xulekekî rast ê. Bo nimûne xembarî. Yan jî bo nimûne. Osman. Mendehuşiyek, tiştekî wisa bo min çêbû. Yanî ez mendehuş mam. Yan jî bi zerekî veke. Osman. Divê çayxanê ser serê te wêran ke Mehmûd. Wekî kesekê difin bilind. A yê bê minet mane. Ev vî şêweyê jî wisa çêdibîtin. Xulekekî rawest e. Bi nimûne yan jî evîndarî. Berê xwe bidê. Evînî çenda Were can e. Osman, Eger ez ser bêjim. şor, şermê ji xwe bike, bes we bike. Wey Xwedê. Baş baş. Ê, derhêner, xêr e, tu bê kar nayê vara? Nexêr, ez bê kar nahêm. Û derhêner, eger hîn pêdivî bi trombêlê bin min a heye, şên bû peyda ke. Wel kur, ma ew dê 40 ker xebatekan ka bes bêje min. Ew bi xwe ya ma ev erdî ve. Ê bo qulupandinê yan jî ya girberbûnê, min behsê hindê ye, eger kêr çi tiştî dî nayê Ne, din. ez pêdivî trombêlê nînim. Birayê Mehmûd. Vê carê li ser sineta pêxemberî û hezkirina Xwedê ez ya hatî ku kiça te ya renê ji te bixwazim. Ma ji xwe ne wan te ye. Rastî te dirêj kir. Derhêner. Ew rêzgirtina min bo derhênera hey kêm neke. Rast dibe min rolek mabû ka dawî jî bikem. Bo nimûne ez ê tore me. Divê çayxanê wêran kem. Bibûre derhêner. Xêr e te berê xwe da çi? Nenem berê xwe nade çi? Kuroka dê nîşa min de neve şêr e. Rojbûna bavê min de. Kuro dê dirêj neke dê bêje çi çêbûye. Berê xwe bidê dê kamerek li wê rê şeriyê kirî. Ka bila ez veke dê. Kuro eve çi ye? Wila niza êkî wekî diyet înternetê de. Kuro ez dizan dê çi li van her du kokan bes tu xwe bigire. Hemû xwe kî bîtin. Uff. Ev çi ye bab? Çi ye kurê min? Hop çavê xwe bibîne. Ez sinûra derketî me, çîme di nav erdê we de, min samanê hewe biriye. Melek hîvî dike melek. Ji ber vê çendê te û dêka min gengeşe kir. Bira min heşyarenê kir, ew cida ye. Belê bawer ji min bike, Kamîlê pitir ji min hejê kir. Belê pa tu dizanî me gelek hej ve axifnê te nekirin. Ma ne mamê Mehmûd? Herêkî li montacê de dîtî pisyar dikir ev e kî ye? Kî pisyar diketin ha? Kî pisyar diket bes navê wî bide min dê. Birayê Mehmûd, biryar ya te ye. Belê pa eger tu bi me Na, na bikey. kiça min ne, da ez bo te bêjim. Ev kare ekterî û ev tişte bi kêr me nayên tu têgihiştî. Wê rojê min destgîrî dayê çimkî hîn li tengaviyekê de bûm belê pa êdî ez neşêm. Ê babo hêvî dikem wan nebêje. Bihêle taqîb kem. Xwe mirin tê de nîne. Divê cewher e. Ê mamê Mehmûdê dibêje te çênabîtin. Çênabîtan ku çênabîtin. Dê tu jî tiştekî bêje yan tu wisa maye bêdeng belê dê. Ka bêje min kuro tu ji kengî were digel axiftina bavê min êkî. Ez her dem yê digel axiftina mamê Mehmûd tiştê ew bêjî dê ew bî. Wekî zêrî til girim û dikeme guhar ku dikeme guhê xwe. Û hemî kes jî vê çendê dizanin. Tiştê ew bêjî xilas ew ew dê ew bîtin. Birayê Mehmûd. Wek babek tu yê dûdilî ez tê digehim. Belê pa, Yaren emanetî min e. Baş e, li stûdyoya min hemî wekî xêzanekê ne û çi karê kirêt û xelet nînin. Eger hebî cî dê yekser pê nekê lê dem û derêxim. Ya bibêjî tin çi karêt xelet nînin he, me nanê bi guha xwarî. Dê bab dê, ez gorî te. Bab bextê xwe dê bihêle, do bes bextê xwe ev care taqîb ke. Dê kiça min vê car li nav van hemiya de min dîn neke. Wey Xwedê wey. Baş e ve tu çi dibêjî yaren, nav van hemî zalama de guhdariya bavê xwe bike, hetka wî nebe tu çi dikey? Birayê Mehmûd, biryar ya te ye, min axiftina xwe got. Manê me jî axiftina xwe got. Te gulê bo mamê Mehmûd, te bi xwe jî gulê bo ka me çi gotê? Yaren, tomarkirin sibehî ye, demjimêr du. Herre, derhênera me hişta dibêjî tin tomarkirin jî. Ji bîr neke yaren. Eger şiyayî destgîriyê ji bavê xwe wergirî, paş dê te bîr me ve Osman. Belkî jî te nebînim, ez nizanim. He. Vêca çend xwe şirîn û axiftin nazik dike. Ez nizanim. Babo, hêvî ji te dikem bila ez taqî bikem. Hema bes vê carê hêvî ji te dikem. Ax bo mêşkê min, ax bo xişîmiya min. Ez nizanim boçî min ew derhênerî na çayxanê ve. Aha dê vêca berê xwe bidê. Noke kiça min jî ya silav neşê bi razî kem. Ka bide ve tu xwe mandî neke. Babo, hêvî ji te dikem. Dê, hêvî dikem. Kiça min rabe here mal û ez ê li bêjme te nexêr. Dê here mal. Dê lezê bike here mal. Dê kiçê li here malê ma çi gote te wey Xwedê wey. Osman. Te çi ye? Dê rabe, hêşta tu li vê rêya rêniştî. Wey Xwedê, sehkêşta xwe giran diket jî. Mamê Mehmûd, bibore jî bo vê çendê ku ez bêjim, belê xeletiya mezin bû te dizivirî. Ya ser te pêdivî bû, te nehêla ba ew derhêner hema xwe peyvekê jî li vê rê bêjîtin. Osman. Erê ez vî tiştî dizanim. Vê de tu guhdariya kesanê ji xwe meztir bikey. Belê pa madê çi çêbîtin eger tu guhdariya yekî ji xwe biçîktir bikey? Osman, bes e kuro. Ev çerde çênabîtin, ew ya dibêjît ne dê çêbîtin. Baş e ka kî li vê rê ye? Sehke erdî, şinî tozê toza girtî. Baş e ev e çawa min in te hîn? Dê berê xwe bidê sehkê çenda pîs e. Bila yek bêtin vara paqij ketin. Osman dê vê ca bes e. Koro bes sen jî bêdeng bin. Osman, rabe derkeve. Ê baş e ez ê çim. Baş e min berî nûke çi got bû te? Axifina tu dibêjî dê ew bîtin û ne zêdetir. Osman xwe berzeke. Baş e a dê nûke berze min. Baş e ev ez çûm. Xwedê hîn neyê diqenciyê ne. Mamê Mehmûd her tiştê min gotî bizane min bû başiya te û kiça te ya gotî ha. Çimkî ji min tore nebî ha da nemîn te dilê min da. Ê nûke ew yaren anku eger hat û ew ê tu razî kirî. Û gote te ez dê çim û nazdarî bo te kirin çimkî mirov zanî tu piçekê ser xilûley. Manê tu dizanî bi zimanê xweş mirov marî ji konê tîn te der. Û rave tu çi dibêjî ha? Baş e ez çûm xatira te. Rojeka xweş bûye. Berê xwe bide kurê min. Di rast li gel te axivim. Wekî zelamekê pêgehiştî. Ez heşmelekê dikim û ew jî heşme diketin. Belê me her du kandeke arîşeyê diheyn. Wekî çi? Te rastî divêtin ew arîşe neşmene kurê min. Ji dewrûberê me, ji wan kesê dewrûberê me. Erê dewrûberê te. Dayika min kêmî bînin. Tiraneyê bi wê kirîn. Ev e mafê kesê nîne. Erê, ez dizanim. Ev e gelek xirab in. Çingî dayika min xwe kêm nakedin. Û çêt hemî tişta bikeve qurbanê xwe. Xwe te jî. Ez tê digihim. Ê, nika tu çi key? Di hewl de min rast vekim. Ça? Bi bêhîvî nebûnê û bi hedarê. Were kurê min. Hindek kanîkê dîrokê tên tu dizanî Memo? Aha dilopê di avê ji wan kanîkê dîrokê tên. Bi borîna sedsalan. Dilopê tu wê avê kanîka dipeqînin. Çend ser derê wê tu bigirî ew dilop dê wê avê peqîn nû vekeneve. Ji hedara avê ye. Anku tu dibêjî dê pedar bî. Erê. Baş e. Belê pa. Tu biçe glazê bikey baş e. Çimkî temenê me mirov a. Yê diyar nîne ka dê heta kengî bîtin. Oh! Ay dadê, ev e tu li kî ve bûyî vê sarmayê, tu kî ve çi bûyî? Ay! Ez çi bûme bazarî. Belê pa, min çi tiştê wisa nekirî. Ay, hemî tişt gelekî giran bûy. Xwe nahête kirîn. Mixabin. Ê, a, Melek! Baş e te ev e dîtîne? A, erê ew çi ne? Ha, berê xwe bidê. Da pisyara te ke. Ev e, ew Hemdî bê serûberiyê tîne, Hemdî. Hemdî înayne? E. Û ev e çi ne? Êdî berê xwe bidê. Wî dayê, vîca wî ev e bo te kirîne? Kuro Hemdî. Aha. Kuro Hemdî. Hema zerî ji mehfîrekê me. Rast e, rast e Melek keça min. Dikî ve çîka rast e, rast e.